شارەداریên geliyên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyayê ji bo pêşkêşkirina xizmetê û hêsankirina jiyana rojane ya welatiyan xebatên xwe bi xurtî berdewam dikin. Di vê çarçoveyê de şaredariya gel a kantona Reqayê ji 6 Îlûnê ve dest bi qîrkirin û çaksazkirina rêya Sarîko kiriye. Welatiyê ji kantona Reqayê Faiz El Hewwas spasiya şaredariyê kir ku giliyên wan cîbcî kirin. خودê saxiyê bide şaredariya gel û karmendên wê li gilî û gazinên me guhdar kirin û rêyên me jî qîr kirin. Bi rastî ev rê pir xirab bûbû. Di havînê de dibe toz û gemar, di zivistanê de jî tev de dibe herî. Me giliyên xwe gihandin şaredariya gel û li ser wan giliyan jî niha rêya Sarîko tê zift kirin. Li aliyekî din jî Serokê Komîteya Çavderiyê ya projeyê Mehmûd El Hemmam jî diyar kir piştîkûrêya Sarîko bi dawî bibe wê berê xwe bidin rêya Mensûra a Bakur û rêya El Me'tez a Başûr. Karê tîmên me yên di projeyê de berdewam e. Niha jî rêya Kehreba û Sarîko tên qîr kirin. Dirêjahiya rê 406 metre û firehiya wê jî 16 metre ye. Piştî ku ev rê bi dawî bibe em ê berê xwe bidin rêya Mensûra ya Bakur û rêyên li hawirdora wê. Dirêjahiya vê rêyê jî 2 kîlometre ye. Her wiha piştî ku ew jî bi dawî bibe em ê berê xwe bidin El Me'tez a Başûr ew jî niha amadekiriye ji bo ku kar lê bê kirin. Tevî rewşa awartaya ku Sûriyê tê re derbas dibe û geşedanên bilez rû didin, şaredariyên gel li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyayê ji destpêka salê ve rêyên herêmê qîr dikin û karê xizmetê berdewam dikin.